Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bîner û bawermendên hêja û delal ev dem û hemû demê we bi xêr û xweşî bin, silavên Xweda li ser we bin. Bi navê Xwedayê Dilovanê Dilovîn em dest bi xelekeke nû ji bernama Heyva Pîroz dikin. Belê beşdarên hêja û delal temaşevanê Rojava TV. Mijara xeleka me li ser peyva xweş. Bêgoman her insanek xweda aqil bi xwezaya xwe dipeyive û ew peyvaya ji devî wî derdikeve. Lê belê madem kî ew peyvaya derdikeve bera bizanibe ew peyvaya li ser wî tê nivîsandin. Me got ew insanê xweda aqil û dirist. Bêgoman di jiyana xwe de di danûstandinê xwe de dipeyive. Û ew peyvaya li ser wî tê nivîsandin bi xêrê bê an bi xerabiyê bê. Lora Xwedê Teala di Qur'ana pîroz de dibêje Bismillahirrahmanirrahim Ma yelfizu min qewlin illa ledeyhi raqibun atid. Ew gotina gotit peyveya însan li ser te tê nivîsandin. Dibe bi xêrê be, dibe bi xerabiyê be. Madem kî li ser te tê nivîsandin Û wê lêpirsîn ji te bibe li ser vê gotinê û ev gotinaya dibe gote li cem Xuda Xuda qedir bike û dibe gote bêqedir bike. Bera ew gotina ku ditişexile bera xweş be, bera gotina bi xêrê be, ne ya te'l be an yan gotinek ne di razîbûna Xuda de be. Ji bo vê yekê birê min, me got însan Di jiyana xwe de dipeyive û gotin jî emanet e. Ew însan yan wê wê gotinê bipeyive bi xêrê ev ya gelekî baş e û yan hege gotina wî wê ne bi xêrê be xwe bêdeng bike. Jêr xêrtir e. Yanî neştexilê jêr xêrtir e. Ji bo vê yekê pêxember dibêje aleyhîsselatu weselam Men kane yu'minu billahi vel yevmil axir Felyequl xeyren ew liyesmut. Ew însanê ku baweriya xwe bi Xuda aniye û bi roja qiyametê aniye ya bera gotina wî bi xêrê be yan jî xwe bêdeng bike. Çima birayê min xweha min? Bine gerek însan hevsariyê zimanê xwe bigire û hay ji gotina xwe hebe. Gotina Li wê gotina xwe minerê, gelo ew gotina ya we gotî serrast e, levhatî ye, mewzûn e, bera bipeyve. Hege ew gotina ya xêr tê de heye, we gotî fêdak tê de heye, bera bipeyve. Hege ew gotina ya civakê li hev tîne, yanî mirov digihînê hevdu û Xwedê razî dike, bera bipeyve. Hege ew gotinaya gotinek xerab be, yanî gotinek bê rê be, dilê xelkê wê bimîne, wê dilê Xweda jî ji wê gotinê bimîne an jî wê civakê tev hev rake, ê wilo mero xwe bêdeng bike ji mero xêrtir e. Te fêm kir birayê min xwe ame. Îce mirov binerê ev gotina ku ji devê mirov derkeve gerek gotinekî kemlan be, fêde jê hebe, civakê li hev ragire, civakê bigînê hevdû û bi ser de jî Xuda razî bike. Min e birayê min pêxember dibêje aleyhî selatu weselam. لرب كلمة يقولها الرجل لا يلقي لها بال وهي في رضا الله تأخذ به إلى الجنة ولرب كلمتين يقولها الرجل لا يلقي لها بال وهي في سخط الله تهوي به 70 خريفا في نار جهنم. û di nefsa wek gotî li di wê manê de jî hedîsa Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje yeqûlu seyyidî Resûlallah sallallahu aleyhî weselem innel ebde la yetekellemu bil kelime min ridwanillah la yulqî leha balen yerfa'uhu Allahu biha derecat. Yanî gotineke taha jê tine. Lê belê ew gotinaya di razîbûna Xuda de ye. Xwedê Teala meqamê te li cem Xuda bilind dike, deracata te nêzîkî Xuda dike, meqamê te li cem Xuda bilind dike, birayê miqam û bi bafîka wa gotina te derbasî bihuşta Ridwan dibe. Lê belê gotineke. Mirov ji aş û bajar diaxive û mirov nane temaşe nake an guh lê nake ew gotinaya kayê mirov bigînê kur û çi ji wê gotinê wê vêkeve û mirov nizane qey ew gotinaya jî wê li ser te bê nivîsandin. Dibe li dinyayê mala xelkê pê xera bibe û mala te pê xera bibe û li ser de jî li ser te tê nivîsandin roja qiyametê bi bafîkan wê gotina gote got û te karîbû negota tê biçe agirê cehnemê. Tu li dinyayê fitne ya kê gor dike û li axiretê jî bi bafîka wê gotinê tê biçe agirê cehnemê. Îje ji bo vê yekê qencê me dibêjin dibê çi roja gorok têr derdikeve. Çi roja gorok derdikeve. Cewarihê mirov temam ban zimanê mirov dikin. Ittaqîllahe fîne. Hewza me ji Xwedê bike. Hewza me ji xezeba Xweda bike. Em bi te ne. Innema nehnu bikî. Em bi te ne. Eger tu rast be em rast in. Û eger tu xwar be tu me jî bi xwe re xwar dike. Îca birayê me bera heta ji mirov bê. Ziman hevsarê zimanê mirov di destê mirov de be û mirov ne gotina bi xêrê be mirov nepeyive. Ya ji gotina xwe çêtir tune ya. Ya Xwedê Teala pesnê gotina xweş daye. Pêxember silavin Xuda lê pesnê gotina xweş daye. Bana xwe bide bê Xwedê Teala li ser gotina xweş çi dibêje birayê min xwe min. Bismillahirrahmanirrahim. Elem tera keyfe daraballahu meselen kelimeten tayyibe keşeceratin tayyibe asluha sabitu ve fer'uha fis-sema. Ya Allah. Ya gotina xweş ji cennetê ye. Em wilo di civaka xwe de dibêjin em dibê gotina xweş ji cennetê ye. Û pêxember dibêje aleyhi salatu weselam gotina xweş sedeqe ye. Dema gotu gotinek xweş ji birayê xwe yê insan re dibêje. Yan tu ji derdorê xwe re dibêje tu diriya wê gotinê de tu dilê wî xweş dike. Yan jî tu kula wî derman dike bi gotina xweş. Yan jî tu dêlê goh Civak civak hevgirtî be yanî pirsgirêk ji nav civakê bê raşin civak hevdû bigire bêhtir têkiliyê civakê deriya gotina xweş de xurtir dibe bi bavî ke ew gotina goti dibêje wek got sedeqakê fî sebîlillah dide birayê min xwe ame û gotina xwe ji cinnetê ye lê belê bizanibe. Em dibêjin xweş dibe şopa xencera. Lê belê xweş nabe dewsa xebera. Divê mirov vêya ji bîr neke. Divê carekê ji bo gotina xweş û nexweş. Camêrekî şîretek li kurê xwe kiriye, gotiye kurê min. Heta ji te bê bera gotina te gotina xweş be. Tu dizanê bê bandora gotina nexweş li li çi heye yan çi bandora wê heye li derdorê te, li te, li birayê te. Li gotiye kar textekî werîn, dipikî werîne û her bizmara werîn. Bi her gotinek nexweş te got, wek gotî bizmarekî li wî dapî biçikilîne. Heta ew dap tişe bûye. Gotiye ce ka wan bizmara derx. Yani wek gotî dema gotarê îtizara xweş xelkê bixwaze tu dilê we xweş bike. Her te dilê yekî xweş kir bizmarkî derx. Gotibana Xwedê bizmar neman lê dewsa wê ma. Bawer bike birayê min xweş dibe dewsa xencera lê xweş nabe dewsa xebera. Heta ji mirovê bera gotina mirov di razîbûna Xuda de be. Bera gotina mirov zikrê Xuda be. Bera gotina mirov razîbûna Xuda be. Bera gotina mirov çi tiştê pîroz û paqij be û ji bo wecê Xuda be. Ji bo vê yekê Xwedê Teala dibêje, Weqûlû linnâsî husna. Ya Fîrewn xwe ser mirovê perîşan kire Xuda. Dema Xwedê Teala Mûsa û Harûn li şiyandin li ser ji bo dijê wî guherin jêr bêjin bi gotina xweş. Izheba îla Fîrewne înnehu taxa. Herin cem Fîrewn bitir bûye, serxwev çûye heta gaye asta ku xwe li ser miletekî perîşan kiriye Xuda. Izheba îla Fîrewne înnehu taxa. Qula lehu qewlen leyîne leallehu yetezekker ew yexşa. Ji bo vê yekê Xwedê Teala ji pêxemberê me re dibêje û em jî pê manîne, Id'u ila sebîlî rabbike bil hikmetî wel mew'izetil hesene we cadilhum billetî hiye ehsen. Daimen di çi awayî de be birayê min heta gotina xwe ji be a xerab nebêje. Hege a xwe ji bi dest te neket xwe bêdeng bike ji te re xêrtir e. Dema ku em gotina xwe ji hebe na bila em texsîr nekin. Em gotina xwe ji bêjin heta ji mirovê bera gotina mirov xweş be. Dema ku ji mirov nehat mirov gotina xerab jî nebêje. Mirov xwe bêdeng bike ji mirov re xêrtir e. Îce birayê min divê berhemê gotina xweş. Xwedê Teala dibêje Elem tera keyfe daraballahu meselen kelimeten tayyibe ke şeceretin tayyibe asluha sabitu ve fer'uha fis-sema. Wilo ev ayeta ya qisetek anî bîra min. Dibê carekê melekî got ez ê îro li nav haşiya xwe bigerim û ez ê nav gelê xwe bigerim, miletê xwe bigerim. Hema ê got gotina xweş bêjî, ê got ez gotina xweş jê bibîzim yan erê ê got ez gotina xweş jê bibîzim ez ê mukafeakê bidimê. Dibê li sûkê geriyaye Baş li xelkê guhdar kiriye, tiştek bi serî wî neketiye heta li terefê bajar meyzanê got ez namek bi emre dareke xurma diçîne, dideyne. Gotî kay dem bigên ba wî xitiyarî bê ew xitiyara ya çi dike wa qazma ku bêr di destê wî de ye wa tiştî jî pê re kay de em bigên balê hela wî xêr e wî îlam e. Dibê çû meyzanî got wa dara xurma dideyne. Ew jî emrî bi ser heftê ketiye. Ê melek keniyaye gotiye emo hemrê te bi hefteyê ketiye bi heşteyê ketiye yanî te emir baş kiriye û ya tu dara xurma dideyne û em dizanin dara xurma piştî 40 salî heta fêkî lê dikeve heta xurme lê dikeve yanî te wilo nêr kiriye gote 40 salê din jî sax bimîne yanî te dilê xwe bi 40 salê din jî xweş kiriye ev vaya li wa fitilî got paşayê min wellahî ya min e ev e. Ez nizanim ez ê jê bixwim an na. Lê belê paşayê me, bav û kalê me çandin û me xwar. Bav û kala dar ji mer danîn û me fêkiyê wê xwar. Û em ê jî deynin ji bo xatirê zarwê me bixwin, em ne ji xwe deynin. Ê melek got Xwedê ev gotina ya gelkî xweş bû. Xwedê ev gotina ya min gotibû ê got gotina xweş jêr bibîzim ez ê Qeflek pere bidimê de ez ê wek gotiye ez ê mukafeakê bidimê de. Got hela ka kîsek pere dibê avîtê cêre gotiye wela ji ber ku ev gotina xweş te ji devê te derket. Keniya. Ew ê ha keniya. Melek lê fitilî got tu çima wilo tu keniya? Got melekê min te ji mir got dara te piştî 40 salî wê fêkî lê bikeve xurme lê bikeve te jê bixwe. Va ê min hê min dara xwe nedaniye, va min jê xwar, va min fêkiyê wê xwar. Mana bi bafîka vê darê ev pere min standin. Mele got Xwedê ev jî ev ya jî xweş bû. Ka qeflek perê din. Ew jî jêr avêt. Dîse keniyaye. Mele got î de çi ye? Ji ev kenê te ji bo çi ye? Got ya darê xurma salê carekê lê dikeve an va bû du car. Salê carekê fêkî digire yan xurma digire. Hama va bû du cara. Hê min nedaniye va du cara gir. Melek bi destê wezîr girt got heyda em herin bi xwedî ev ê xurçika me vala bike. Bi çê bi gotina xweş. Îca min e birayê me. Daîmen mirov aqilê xwe bişuxulîne. Madim kî ew gotinaya li ser mirov tê nîvsandin. Bera gotina mirov Bi yan xêrê bê, gotina xweş be, gotina ku derdorê te jî pê dil xweş bibin. Yanî dema ku tu dilê birayê xwe xweş dike, gotina te sedeqe ye. Dibê carekê melekî em ê dîse em ê di dawiya xeleka xwe de qisetekê din ji te re bînin. Bi kurtayî dibê melekî xewnek dît. Di xew de dît ku diranê wî temam diweşin. Diranê wî temam dikevin. Ban kir ku heşya ku Xewna min bifesirîne. Yanî wek gotiye tefsîra wî bi serê min ket. Ez ê mukafeakê bidimê. Lê ê got tefsîra wî bi serê min neket ez ê bavêjime hepsê. Ew ulemayê derdorê xwe temam dan hevdû kî derbas bû cem goya melekê min. Wela wê xwediyê te temam berî te bimirin. Melek tu çilo tu vanî fira li xwediyê min dikê û tu va te ewî li xewna min dixê wî bavêjine hepsê. Ê din hat got melekê min wela li gor Diranê te giştik dikevin wela wê xwediyê te temam berî te bimirin. Tê mirina giştika bibîne. Ew jî avêt hepsê. Heta yekî wilo hişmendî bi aqil derbas bû cem. Xewna xwe jê got got maşaallah melekê min xewna te çiqa xêr e. Maşaallah xewna te gelkî xêr e û xweş e. Melek kêfa melek jî hat ê got çi ye? Got ya got wê emrê te ji ê malbata te temama dirêjtir be. Xwedê Teala ev xewnaya darî te da nîşana ku emrê te ji ê malbata te temama dirêjtir e. Kêfa melek hat mukafaak day û dên û bala xwe bidê tefsîr her du jî wek hev in lê belê gotina xweş ji bihuştê ye û bi gotina xweş merov hirça ji wek rêwa derdixe belê beşdar nêja û delal temaşevanê Rojava TV. Li vê dirê xeleka me bi dawî dibe heta nîv xelekeke din heta nîv mijareke din û di xêr û xweşiyê de bin û Esselamu aleykum we rahmetullahi teala we berekatuhu.